Meseleta hêlîna aqil. Ku berê axa bi axa re dizewicîn, maqûl bi maqûla re dizewicîn. Her kesî yê li gora hev pev re dizewicîn. Ku keça axayekî û kurê axayekî pev re zewicîn. Û şeva ku çûne oda xwe şert avêtine bir hevdu. Wê got temam, wî got temam, wê got temam, wî got temam. Weke ku bêje em ji we axatir in. Ku yê ku nizanîbê wê ji vir derkeve, heta bersiva xwe neynê jî nikare were. Got. Kurik gotiye bersiv da, keçik got bersiv da, kurik got bersiv da, keçikê got bersiv da. Heta bû siyê şevê. Herî dawiyê keçikê got, Hêlîna aqil çi ye? Got ma sekinî, got ev e got na, got ev e got na, got ev e got na. Got taliyê rahişte çakêtê xwe û derketiye. Goh digihîje Batmanê, Amedê, Edenê heta di Hatayê ve derdikeve. Perîşan bûye, malê wî xirab bûye, raha wî jî heft qat çêbûye. 10-11 sal çêbûye got derketiye. Got kir û nekir cewaba wê jî dernexistiye. Diçe di xana Hetayê de derdikeve. Zilamek jî li hemberî wî ye. Zanê ku ne ji va dere ye. Sibû êvara ji vê derê ve dernakeve. Rojekê dibakiyê, dibê ka wer vê derê, dibê ma derdê te çi ye, tu wilo perîşan î. Ew jî dibêje wela vav 12 sal çêbûne, bajar bajar ez digere, pirseke min heye, kesî cewaba wê jî nedaye min. Gozlan dibê ma ev e, dibê erê. Go ew jî dibê sebir e, sebir hemû tiştî disekinênê. Go ew jî didê rê heta bê çend roja digihîjê malê. Êvara derengî şevê ye, tava heyv e. Dibîne ku cihê pîreka wî li wir re serîkekî dî derdikevê û ber de xuya dikê. Xencera xwe hildidê ku lêxê xebera zilêm tê bîra wî. Xencera xwe dideynê. Wê kelîkê hista pîreka wî tê, dibe kurê min hebikî here bi wir de. Te ciyê min teng kir. Carekê çavê xwe vedikê go mêrik li ser serê wê ye. Dibe kuro tu kengî hatî? Dibe ma te bersiv anî? Dibêje erê. Dibêje ma çi ye? Dibêje sebir e. Û niha jî ku min sebir nekiriba min ê jî kurê xwe bikuştana û serê we sax. Meseleta me li vê dirê qediya. Divê mirov jî sekan bê û li hemberê bersivan bisekinê û zû xwe neqeherînê de ku encama xeberê mirov bizanîbê. Hecî Elî Eydîn, Medya 2017, Berhevkar Ednan Arslan. Çîrokbêj Hêja Giyan.